ciwana dema xweş be. 45 roj ji berxwedana destaniya bendava Tişrînê em ê agahiya ji we bigirine. Îro roja înê jî bû, li gel wîna jî gelek çalakî jî hatin lidarxistin bi gerandina govendê, bi biryardariyê û heman demê daxuyaniyê ku hatin dayîn. Em zêdetir agahiyên li bendava Tişrînê coşa gel ji we bigirin. Belê silav heval Newroz ji xwe ji bendava Tişrîn bendava berxwedanê ji bo te û hemî kesê ku niha li me temaşe dikin silavên germ min ji bo we. Di bin balafirên şer û balafirên keşfên dagirkeriya Tirkiyeyê de îro gelên ku li ser vê bendavê li mêja xwe ya înê bi hev re li ser vê bendavê di bin balafirên şer û balafirên keşfê de li mêja xwe kirin. Rixmê ku derdora bendavê baweyekî dijwar jî dihat tobebarankirin lê belê Gel li ser vê bendavê li mêja xwe kir û niha jî êdî dîlana azadiyê li ser vê bendavê digerînin. Tu dibîne hevkarê min Dilyar bila hinek dîmen bide xuyanîkirin. Rastî jî bi coş bi heyecanekî gelekî mezin li ser vê bendavê dibêje çi bibe bila bibe em kêliyekê jî gava bi paş de navêjin em ê li ser vê bendavê her nobedariya xwe berdewam bikin û em ê palpişt bin. Ji bo Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Yekîneyên Parastina Jin YPJ. Ez li vir hinek nerîn bigirim. Ka ez werim cem kê? Ya dê hema ez werim cem te. Hûn çi dibêjin? We îro li mêja xwe li ser vê bendavê kir. Niha jî hûn govenda azadiyê li vê derê digerîn. Hûn çi dixwazin peyameke çawa bidin? Em wek gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî goara îro em li ser bendava şehîda em hazir in û em ji tiştekî natirsin û em dibêjin em ji mirinê meztir in û me kirasê mirinê Çirandî û em natirsin û îro hemî dayik ku li vir hazir ku bi zimanê dayikê ku îro me li cîhanê bi giştî roja ziman me pîroz kir ji vê bendava pîroz em ji her kesî re dibêjin roja cîhanî a ziman em li her kesî pîroz dikin û wek îro roja înê em wek civaka îslama demokrat A rast a ku îro pêk tê li Bakur û Rojhilatê Sûrî pêk tê ku her kesî di nav xwe qebûl dike û mafê her kesî dide û her kes bi ola xwe û netewa xwe û zimanê xwe û çanda xwe ku îro li vê dekê jiyan dike. Tike ti ola, ti zimana, ti çanda qir nake û her kes bi îrada xwe li ser vê xakê îro bi çanda xwe bi zimanê xwe xwe ava dike, xwe bi rêxistin dike û her tiştî dike. Ji bo wêna em dibêjin Misilmantiya herî rast îro li Bakur û Rojhilatê Sûrî pêk tê. Ne ku misilmana ku zîvirandine û serê kesa jê dikin û êrîşî mileta dikin û qirkirinê dikin û talankirinê dikin û wêrankirinê dikin û çi tiştê xerab dikin li ser vî miletî didin meşandin û dixwazin xwe li ser keda gela û mileta ava bikin bi navê misilmantiyê. Em jî wê misilmantiya şaş em qebûl nakin. Gelek spas ji bo te. Belê heval Newroz xwe îro ji bo Roja Cîhanî ya Zimanê Dayikê. Li vê derê li ser vê bendavê jî mamosteyên ku hatine bi kerwan re li vê derê li ser vê bendavê ev roj pîroz kirin bi daxuyaniyekê ev roj bi bîr anîn. Ez hinek nerînê din werbigirim. Takî heye kam gelek kes hene rastî êdî em nizanin bê em ê bi kê re bikin ka. Silav ji bo we, peyamên we çi ye weke Em serî de xêrhatina gel dikin, xêrhatina hemû gelê ku li vir kom bûyî xêrhatina wan dikin û em berxwedaniya şervana silav dikin. Heta dilopek xwîn di laşê me de hebe em ê piştgiriya şervanê xwe bikin. Hemû dayikên me ser vê esasê hatine. Berxwedaniya gel a li vir dihêle ku derbe cihê xwe bigire. Em ketine rêyekê dibe ku di vê rê de mirin hebe lê gav paşdekişandin nîne. Ya mutleq serkeftin e. Yan mê serkevin yan mê serkevin. Ser vê esasê min li vir mê berdewam jî bikim. Spas. Belê Newroz ji xwe bi vî rengî ye. Gelê Bakur Rojhilatê Sûrî yê ku niha li ser bendavê ji xwe xelkên bajarê Qamişlo, Tirbespiyê, Amûdê û Tilhemîsê ne li ser vê bendavê bi coş, bi moral, bi heyecan û israrekî gelekî xurt dibêjin em bi rihê şerê gelê şoreşgerî li vê derê ne, em ji mirinê mezintir in, heta kêliya dawî li ser vê bendavê em ê nobedariyê bikin.